Ji bo ev sedemê niha nû çêbûyî, ev karê niha hatiye meşandin, ew jî istifzazek bû ji aliyê nîzam ve. Armanca wêna bajarê Hesekê taybet ji bo Kurda û hinek pêkhatiyê Siryanî û Ereb yê ku bin gotî ewlekariya asayîşê û YPG'ê wa dane, armanjê hinekî vî bajarî valekê alîkî alîkî dî jî ew destkeftiyê meselê cihê ku Asayîş tê de gotî kontrol dike an emin tê de dimeşênê dixwest wa ciha bike destê xwe de. Ema bi rastî jî bersiva hêzê me weke asayîş weke hêzê me eskerî yê ku parastina bajarê Hesekê dikin û ew parastin jî taybet ne ji bo meselê cihne Kurda ye em bêjin na ev parastin giştî ye û çitikî me rewa ye meşrû e ku em herêmê xwe û gotî kolanê Kurd tê de, yê Siryanî tê de, yê ku heta Ereb tê de em biparêzin û ez bawer im bersiv hate danîn jî çawa mesela xortê Siryanî, xortê Ereb gotî Asayîş, YPG çawa karîbû bersiva nizam bidê bi rengkî gotî cedî û dijwar û gelek gotî nuqtê ku berî niha nizam tê de jî ji destê wastandin. Taybet jî ev Medxela bajarê Hesekê ev hacizê Sabax dibêjinê de. Di wê hacizê rastî jî rejîmê gelek sivzaza çêdikirin, gelek acizî çêdikirin ji gotî ji tulabê me re yanî ku çûna xwendinê ji bo cama û maeheda wan a û aliyê sehafa mesela sehefiya de kesê ku dixwestin herin rîportaja çêkirin ser bajarê Hesekê wan a vî hacizî gelek îzhaca ji wan re çêdikirin û em ê qebûl nekin ku ino rejîm Gotî ev destkeftiyê ke di destê me de ji destê me derbixê heta gotî îmkanatê me hemû îmkanata jî em ê bişixulînin ku ev ev rêveberiya ha ev ewlekariya ha dewam bike û em bêjin serkeftin ya me ye yani serkeftin ya me ye binkeftin ya rejîmê ye. Taban rejîm ne cara yekemîn e ev vî karî hat meşînê jî gelek deha ciha jî ev kar da meşandin bersiv jî hate danîn wek Qamişlo hate danîn dixwest vak vî karê hevmeşênê ama îro bajarê Qamişlo jî beşekî mezin di bajarê Qamişlo de îro di bin ewlekariya me de ye û rejîm nikarê 10 metre bikeve gotî kolanê me de ser vî esasî Hesekê jî wilo.